Sema Bekdaş, Berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, îro can carek dî bi bangek dîrokî bi deng û dîmen yê ku Rêber Apo rastî bang kir. Ev dîmenên yê ku gel ev 26 sal bi hêviya ku rokê Rêber Apo bibînin, dîmenên wî bibînin, dengê wîn bibihîzin. Ji ber vê îro em dibêjin carek dî bangek dîrokî ya Rêber Apo ya ku tekez dike li ser banga xwenî 27 Şibatê. Ji ber wê em dibêjin çavê gelê Kurd ronî bê, çavê gelên azadîxwaz ronî bên, çavên hemû kesên yê ji bo demokrasiyê û aşitiyê têkoşîn dikin ronî bê. Yanî îro carek di Rêber Apo got destpêka peyama xwe dijî banga xwe dibêje yanî bi silavên ji hevalên xwe re wek erkê xwenî exlaqî Mudaxeleya vê pêvajoya ya ku îro Rojhilata Navîn bi giştî tê dijiyan dikin, her wiha xitmandina ya ku bi giştî tê jiyan kirin, ku Rêber Apo wek erkî xwenî exlaqî ku mudaxele bike. Her wiha tekkezkirin li ser serkeftina têkoşîna 50 salî. Yanî 50 sal em bêjin bi zerfên herî zehmet têkoşînek mezin hat kirin. Lê di dawî de Ez bêjim îradeya azad bi ser dikeve, civaka demokratîk bi ser dikeve. Ew Serok Apo jî dibêje yanî îro ev manifestoya min î a nû a civaka demokratîk a aşîtiyê îro berdewamkirina wê têkoşîna ya şoreşa Kurdistan ya ku destpêkê min dest pê kir. Lê êdî berfireh bûye ew çarçoveya em bêjin Kurdî, netewa Kurd tenê îro berfireh bû ku îro em dibînin li seranserî dinyayê Fikrê Rêber Apo, manifestoya Rêber Apo li gelek zanîngeha tê xwendin. Îro bi bi milyonê insana ji bo azadiya Rêber Apo bang dikin. Îro bi sedan kesên yê ku caîzeyên Nobel birine ji bo azadiya Rêber Apo. Ev hemî rastî gerek em bêjin ev têkoşîna 50 salî bi ser ket. Him têkoşîna serî a Rêber Apo, têkoşîna gelên azadîxwaz, Têkoşîna gerîla, ev têkoşîn êdî bi ser ket û em dikevin pêvajoyek nû. Ew pêvajo jî pêvajoyek nû ye, dîrokî ye, pêvajoyek siyasî ye, qanûnî ye ku em çawa dikarin ev têkoşîna ku me ji dinyayê û alemê re gotin Kurd hene, doza Kurd hene, em îro çawa dikarin Kurdên azad biafirînin, em çawa îro dikarin doza Kurd bi awayekî qanûnî di parlamentera de yanî di parlamento de em çareser bikin. Ji ber vê ev bang e. Her wiha belkî. Rêber Apo dîsa di peyama xwe de bal dikişîne li ser azadiya xwe. Yanî dibêje tu carî azadiya xwe min nexistî pirsgirêk. Ji ber ev tê wê wateyê ku Rêber Apo îro ne tenê temsîla xwe dike, temsîla gelê Kurd dike, temsîla civaka demokratîk dike. Ji ber wê dibêje azadiya min jî bi azadiya civaka min jî girêdayê ku çawa di destpêkê de jî bi vê sloganê, bi vê rihê têkoşîn kir, îro di wê xetê jî berdewam e. Ji ber vê rastî em îro gerek bi cediyeta Rêber Apo a ku xwedî lê derketî li vê pêvajoyê, bi hestên wî, bi moralên wî, bi estên wî nî bilind yê ku ev pêvajo gerek bi ser keve, gerek em jî bi vê berpirsyariya xwe nî dîrokî wek jin, wek tevger, wek civak xwedî lê derkevin û em vê têkoşînê, vê pêvajoyê bi ser xin. Ji ber gelek hêzên yê ku nexwazin ev pêvajo bi ser keve, gelek hêzên yê ku dixwazin xera bibe hene. Û bi taybet jî em bêjin pêvajoyên aşîtiyê zehmetiyên xwe hene, hesasiyetên xwe hene, bêtir ji pêvajoyên yên şer. Ji ber vê rastî em jî gerek bi vê rihê, bi vê berpirsyartiya mezin him vê pêvajoyê bi rê bibin, bi ser bixin, ev şerên taybet pêşiya wê bisekinînin û em bi wê baweriyê bin ku çawa Rêber Apo di roja ewilî de çawa civakê mesajê xwe da ku ew komploya ya li ser Apo, Rêber Apo gotin hûn nikarin roja me tarî bikin. Her wiha îro Rêber Apo bi têkoşîna xwenî 26 sal, 27 sal komplo vala derxist. Îradeya gela ya ku li ber xwe da bi ser ket. Îradeya Rêber Apo bi ser ket. Her wiha îro hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn jî em jiyan dikin. Civaka demokratîk û aşîtiyane çareseriyî ji bo hemû krîzên yê ku îro him Rojhilata Navîn him cîhan tê dijîyan dikin.